Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salat û selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gurpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qurana pîroz sûretê Beqere ayeta 60 em ê berdewam bikin înşallah Teala. Dîsa di behsa Benû Îsraîliya de zarwê Îsraîl Allah Teala Ji van Benû Îsraîliyê zemanê pêxember re, yanî ê niha re, ê dewra Quranê de ji wa re dibêje, Dibê va tişta bêne bîra xwe. Wa tiştê ku me li bav û kalê we kiribûn, wan nîmetê ku me li bav û kalê we di zemanê Mûsa pêxember de me li bav û kalê we kiribûn, wa bêne bîra xwe. Yek ji wa jî ev e. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve iz istesqa Mûsa li qewmihi. Wextê ku Mûsa Daxwaziya avê ji Rabbê xwe kir ji bo yê qewmê xwe. Yanî Allah Teala wextê ku wa ji behrê xilas kir û çûne wê çolê, mane li çolê bê av man. Ji Misrê derketin û li behr derbas kirin, mane bê av. Qewmê wî av jê xwest, goya Mûsa got me tîne. Mûsa pêxember jî Daxwaziya avê ji Rebbê xwe kir ji bo yê qewmê xwe. Wextê ku Mûsa daxwaziya avê ji me kir ji bo yê qewmê xwe, fequlna, me jî me got, Izrib bi'asakel hecera. Me got ya Mûsa bi kopalê xwe li kevir xe, li wî kevirî xe. Kevirek e. Kopalê xwe li wî kevirî da, wî jî lê xist û bi dest xwe re, fenfeceret minhu sneta eşre eşrete eynen, 12 kehnî jê qelişîn, avê jê fişiqan. Av jê fişiqî. Çima 12 kehnî bûn? Lewra 12 qebîle bûn. Ew Îsraîlî 12 qebîle bûn. 12 bavik bûn. Her bavikî ji bo wa kehniyek Allah Teala jê çêkir. Qed elîme kullu unasin meşrebehum. Her qebîleyekê ji wan bavika cihê vexwarina xwe yanî kehniya xwe zanîbûn. Her yekî ji ya xwe dibixwarin. Û me ji wan re me got, Kulu weşrebu, bixwin û vexwin, min rizqî min rizqî Allahî, ji rizqê Allah Teala bixwin û vexwin û wela te'sew fil ardî mufsidîn û li ser wê erdê bi fesadî negerin. Yanî li ser erda me isyanî û bêemriya me nekin. Fesadî çi ye? Tu li ser erda Allah Teala tu qanûna wî binpê bikî. Tu zidî qanûna wî hereket bikî. Ewa bû fesadî, isyanî. Tey wextê ku dewlet ehlê gundekî bajarekî li ber wê dewletê rabin. Mesela dewlet dewlet însan e ew jî serok û mezinê wî însan e weke te ne qanûn ser serê te çêkirine. Gava ehlê gundekî ehlê bajarekî bi heyra em vê qanûna we naxwazin em ê li ber vê qanûnê rabin serî serhildanê bikin dewlet ji wan re dibê isyancî. Dibê isyaniya min dikin. Ya û tu jî însanekî weke wa yî ew jî însan e weke te ne. Qanûna te qebûl nakin, tu dibê wela serî li ber min rakirin, isyanî kirin, tu çê wî bajarî, tu pehn dikê bi erdê ve û tu wê dirî wa însana te hemû dikuşî. Ne wilo hemû dewletê dunyayê ne wilo ne. Allah Teala Allah Teala jî ji me re dibêje dibê li ser erda min fesadiyê nekin. Yanî isyaniyê serî li ber qanûna min li ber anayasa min nerakin. Watê ku hûn isyaniya min bikin yanî hûn serhildanê li ber vê qanûna min hûn serî hildin, eva hûn dibine mufsid, hûn dibine zalim, ez ê ezabî dî bi ser we de bişênim. Haydi ezabê Allah Teala bi dest xwe re nayê, bêhna ferih. Bêhna wî ye ferih. Allah Teala muhletê didê wa zalima. Digo ji xwe re tewbe bikin. Gava tewbe nekin êdî ezabê wa cezayê wa dijwartir dibe. Naxwe îro her dewletê dinyayê ku zidî vê qanûna şerîeta îslamê zidî vê qanûnê vê Quran û sunnetê qanûn û nîzam ne din derxistina evane hemû asîna li ber emrê Allah Teala. Tamam. Û vê jî bibîr bêna. Ve iz qultum ya Musa We ji Musa re we got ey Musa len nasbîre ala taamin wahidin Sebr û semaxa ma li ser xwarineke tenê nîne. Allah Teala çi xwarin dabû wa? Gezo û goştê teyr. Goştê teyr û gezo. Ev her du taam dane wa. Ya ew got bêhna me teng bû ji vê xwarinê em li ser sebir nakin, sebra me nîne li ser vê xwarinê. Fed'u lena rabbeka ji bo me ji Rabbê xwe dua bika, yuxric lena bila ji me re derxê mîmma tunbitul arzu ji wa tiştê ku erd şîn dike yanî şînayiyê erdê bila Rabbê te wa ji me re derxê. Yanî sebra me sebra me bi vî goştê teyra û bi gezo sebra me nîne. Em li ser sebir nakin. Bila dua bike ji bo me ji Rebbê xwe dua bike bila ji me re derxê ji wa şînayiyê ku erd şîn dike. Weke çi? Mîn beqlîha ji wan beqla. Ve qissaîha û tirozîya ve fûmîha û genim ve edesîha û nîsk ve beselîha û pîvaz. Yanî gol û bila ji me re beqla çêke, xiyara, tirozîya, ez ji te re bêjim genim û sîr û pîvaz û tiştê wilo. Û bila va tiştê wilo derxin. Qala Mûsa ji wan re got, Etestebdîlûne lezî huwe edna. Ma vêya kêm Win daxwaziya wê dikin billezî huwa xeyr yanî hûn dixwazin wê biguherênin ya kêm hûn didine bi ya qenc. Yanî ya qenc hûn didine bi ya kêm. Ya Allah Teala ya ya baş daye we ya bi qîmet daye we goşt û gezo daye we hûn qîma xwe pê nayên hûn dê ka sîr û pîvaza û genim û tirozî û tiştê wilo. Yanî hûn ya kêm dixwazin bi a qenctir. Yanî hûn ya kêm ji xwe re digirin û hûn ya qenc ji destê xwe derdixin. Ihbîtu Misran xwe berdine Misrê vî bajarî fe inne lekum ma seeltum tiştê ku hûn dixwazin li wê derê ji we re heye. Ha hûn sîr û pîvaza dixwazin, hûn tiroziya, xiyara, ha ji te genim hûn wa dixwazin. Ê tamam. Xwe berdine bajêr, tişta ku hûn dixwazin li wê derê ji we re heye. Û ve zuribet aleyhimiz zille. Allah Teala dibê me zelîlbûn û rezîltî û riswabûn û şerpezebûn me bi ser wa de me rijan. Wel meskenetu û feqîrî. Yanî ev Yehûdî, ev Îsraîlî her tim esera feqîriyê li ser wa ye. Yanî a zengîn in jî lê her tim weke ku a feqîr in. Me feqîrtî bi ser wa de me danî. Û we baû bî xezebin mînallahî û vegeriyan bi xezebeke ji teref Allah Teala ve. Yanî Allah Teala xezeba xwe li wa kir. Mesela Allah Teala ji van Benu Îsraîliya re, ji van Yehûdiya re dibê min xezeba xwe li wa kir. Xezeb. Tê di sûretê Fatîhê de em dibê çi? Em dibê ya Rebî berê me bide riya rast, riya rast riya sîrate lezîne en'amte aleyhim ya ku te ni'metê xwe li wa kiriye ku pêxember in, xeyril mexzûbî aleyhim ne yê ku xezeb li wa bûye ku Yehûdîn in, Îsraîlî, wela zalîn û ne yê ku riya xwe winda kirine ku filleh in. Nezanî Yehûdî ê ku xezeb li wa bûye. Êdî çima Allah Teala dibê me xezeba xwe li wa kir? Zalîke, sebebê wê ev e, bi ennehum kanû yekfurûne bi ayatillahî. Ayetê Allah Teala înkar dikirin we yeqtulûne nebiyyîne û pêxember dikuştin. Mesela Yahya pêxember kurê Zekeriya pêxember bû. Bav û kur her du jî kuştin. Zekeriya û kurê wî Yahya kuştin. Babên Îsraîliyan. Xwestin ku Îsa jî bikujin lê belê Allah Teala musade neda. Ê Îsa nehate kuştin Allah Teala wî hilda. Wî hilda ezmana Allah Teala nehişt wî bikujin. Pêxember dikuştin bi xeyril heqî bê heq yanî zulmen dikuştin. Aydî bi sebeb wilo dibê me xezeb li wan kir. Mana wê çi ya? Mêzina. Dibê xezeb min li van Îsraîliya kir. Bi sebeb çi ji bo ku ayetê min ê hingî înkar dikirin. Mana wê çi ye? Çi kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike ew jî xezeb lê dibê. Allah Teala xezeba xwe li wî jî dike. Îdî îro ayetê Allah Teala di nav me de kîjan in? Ev Quran e. Ev Quran ayetê Allah Teala ne. Yê ku vê qanûnê, vê anayasayê, vê anayasayê, vê qanûn û nîzamê, vê Quranê van ayeta înkar bike, red bike, ew jî dibe zalim, Allah Teala xezeba xwe li wî jî dike. Ha zalike sebebê wê ev a. Bîma asaw ji bo ku bêemriya me kirin van Ben Îsraîliya çima me xezeba xwe li wan kir? Ji bo ku isyanî kirin, isyanî. Yanî serî li ber me rakirin, bêemriya me kirin, qanûn û nîzamê me binpê kirin, perçiqandin. Me jî me xezeba xwe li wan kir û wekanû ye'tedûn û ji heddê xwe derbas dikirin. Va Ben Îsraîliya ji heddê xwe derbas dikir. Mana vê çi ya? Çi kesê ku isyaniya Allah Teala bike, yanî li ser erda Allah Teala berberiyê bi Allah re bike, mucadele û herb û dijminayî û neyartiyê bi qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala re bike, ew jî dibe asî, dibe isyanciyê li hember Allah Teala û ji heddê xwe derbas dike, ew jî dibe zalim, dibe isyancî, wê Allah Teala xezebê li wî jî ke. Allahu Ekber. Xuda me biparêzê. Îro dewletê dinyayê, serok û mezin û partî û orgutê dinyayê hemû li ber Allah Teala berberî û isyaniyê berberî dikin. Serî li ber qanûnê Allah Teala dirakin. Dibê ev qanûn 1400 sal berê ya, li paşmayî ya. Dibê bi kêrî vî zemanî nayê. Dibê ema çaxdaş in, pêşketî na. Em ê qanûna çêkin, laîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Hakimiyet bila ji milet re bê, hakimiyet bila ne ji Allah re bê. Dibê bila laîqliq bê, yanî dîn eleqa xwe bi îş û karê dewletê newênê. Yaw çawa tu isyaniya li ber Allah Teala dikê yaw çawa tu serî li ber vê qanûnê dirakê yaw. Gava gundiyê te bajarekî ji wê dewletê gundekî ji wê dewleta te gundek li ber emr û fermana te qanûna te rabin ey dewlet tu çi dikê? Ê? Bila gundê Xelîl a, gundê me Xelîlî, bila rabin li ber dewletê bê em vê qanûna te anayasa te qebûl nakin. Em Xelîlî em ê ji xwe re qanûnekê çêkin. Ey dewletê qebûl bike, tu dewlet jî qebûl nake. Herê kîjan dewleta dinyayê, kîjan dewletê Ewropa, bila gundekî wê dirê, bajarekî wê dirê, bila bêjin em vê qanûna vê dewletê qebûl nakin û bila dewlet eleqa xwe me newênê, em ehlê vî gundî bê me çi xwest em ê wilo kin. Dewlet ji wa re qebûl nake, dewlet yê wa teror îlan ke û yê werê wa bikuje. Yê wî bajarî bi erdê ve pehn bike. Ne wilo? Ha îdî ey dewlet bê çawa wextê ku gundek li ber te rabê tu qebûl nakê ê tu jî tu li ber Allah Teala rabê tu vê qanûna wî qebûl nekê tu bê ez ê qanûna çêkim Allah jî êdî ji te qebûl nake. Ew gundê ku li ber te rabê ku bê ez ê qanûna çêkim ew gund ne ku li ber te tenê rabûye. Tu jî û ew jî hûn her du li ber Allah Teala rabûne. Dewlet wextê ku qanûnekê çêkê ew dewlet bi wê qanûnê li ber Allah Teala serî rakiriye. Êdî ew gundê ku bê em vê qanûnê jî qebûl nakin û em qanûna Allah Teala jî qebûl nakin em ev gund em ê ji xwe re em ê qanûnekê çêkin. Êdî ew dewlet jî û ew gund jî û ew bajar jî her du jî ji bo ku qanûna Allah Teala qebûl nekirine zidî vê qanûnê qanûneke dî çêkine û hemû jî asî ne, isyanciyê li ber Allah Teala ne. Bê ji xwe re wilo zanibin. Divê ku hûlo werê zanîn. Ev ew a. Heqîqet tehl e. Rastiya meseleyê ev a. Heddê xwe derbas dikî. Heddê xwe derbas. Hed çi ye? Yanî ne heddê tê û tu dikî. Yanî weke te herê mêhvandarî û ne heddê tê tu tişna bikî. Yanî tu xwediyê malê nas nekî, quralê malê nas nekî, qaîd û rêbaz û bingehê wê malê, quralê wê malê tu nas nekî, tu bê ez ê di vê malê de bi ser û dilê xwe bim. Tu ne mêhvanekî zêdegavî û ji hed derbaskirî. Mesela heddê xwe derba. Heddê xwe zanibe ya tu mêhvanî tu ne xwediyê malê yî. Mêhvan, mêhvantiya xwe zaniba. Tu çima weke xwediyê malê tu bûyî çavî li xwe dimêzênî û tu xwediyê malê tune dihesibênî. Heddê xwe zaniba. Zanibe ku tu mêhvan î. Mêhvan û zêdekarî çênabê. Êdî ey însanê dinyayê hûn jî heddê xwe zanibin. Li ser vê erda Allah Teala heqê hakimiyetê û yonetimê, qanûnçêkirinê, îlahtî û Rabbîtiyê ne heddê we ya, ne heqê we ya. Heq, heqê Allah Teala ye ku Rabbê alemê ya. Xaliq bê kî ya? Hakimiyet û îlahtî û Rabbîtî jî heqê wî ya. Fêmû? Belê gelê temaşevan me yên di xêr û xweşî de. Em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahî Rabbin û Rabbê alemîn.